Piştî ku şeva Yelda ku bi dirêjtirîn şeva sal tê naskirin, endam û alîgir û kadir û pêşmergeyên Hizba Demokrata Kurdistanê her wiha digel hejmareke mezin ji penaberên Rojhelatê Kurdistanê li Îranê li bajarê Koyê diçin deftera siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistanê li wê derê bi hev re rêwresmekê pêk tînin. Matorskîlek li hember dikanê, dikan ku 50 metre ji baragayê dûr e. Ew matorskîl li destpêkê diteqe. Bi bombên reşkirî li wê derê heye. Ew matorskîl diteqe. Piştî ku diteqe xelk di nava baragayê de, di nava deftera siyasî tê derê. Wextê ku hat derê dîsan çûn nava wê dikanê û li cihê bûyerê. Matorskîla di duê ya bom reşkirî bû teqiya. Piştî ku teqiyayî hejmareke nêzî pênc pêşmerge yên Hizba Demokrata Kurdistanê canê xwe ji dest dan digel du karmendên asayîşê. Yanî rûke niha ez li misteşfa nexweşxaneya Rizgarî me ku bi mezintirîn nexweşxane li bajarê Hewlêrê tê dayîn, karmendeke asayîşê îro beriya çend demjimêr e li vir canê xwe ji dest da, rewaneyî bajarê Koye kirin û di rêwresmekê de digel wan kesên din yên ku canê xwe ji dest dayî hatin veşartin. Çend sê jî birîndar in her di wê bûyerê de belê.